Ji çarçovê Xwela Herêma Kurdistanê ya Tapapê û jiyariyên Gerasiyê ji qonaxa êkê. Yana Zaxo serkeftineka giring tomar kir li ser mêvandara xwe Yana Ararat bi çar golan bê beramber. Di nîva êkê de xudan mal bi hêz hate di nava yarîgehê de û li xoleka heftê Amir Fazilî Zaxo pêş xist bi golekê. Her li nîva êkê li xoleka 27ê Îsmaîl Sabrî şiya gola duwê bi şêwazekê ciwan bo Zaxo tomar biket. Lê yarîkerên Zaxo nerawistan û li xoleka 42ê Mihemed Sabrî şiya gola siyê bo Zaxo tomar biket û nîva êkê bi sê golan bê beramber bi dawî bînin. Di nîva duwê de her çende yana Ararat bi zavên tomarkirina golan dikirin. Lê bi zavên wan dibê mifa bûn ta li xoleka 78ê Lucas Santosê Barazîlî şiya gola çarê bo Zaxo tomar biket û yarî bi vî encamî bi dawî hat. Elhamdülillah sê le'bê tazê çûyn şi dewriyê may. İnşallah bu le'bê dibê dê baştir bin. İnşallah. Xudê pa şalteyekî me zî gol xar. Me bes zî gol nexar ba. İhtimala ya jî hat ba gorîn. Elhamdülillah spas bo Xudê me şam sê noqta dest xwe bînin û cihû dê diyarîzan a min derivî rastî ferqa me ev rûke Çi ser xwe ne la hemî la abo hemî merkezê me baş bîn û berî ji me şam çar gola bikin û. Bi vî encamê Yana Zaxo bi şeş xalan hate rêzbendiya duê di xolê de. Bi encamdana sê yariyan ku ji du serkeftin û dorandinekê û beramber de Yana Ararat bê xal ma li dawiya xolê. Ev yariye ji bo Yana Zaxo giringiyeka taybet hebû. Ji ber ku diyariya raborî de Mihemed Yûsifê rahêner bi karta sor hatbiye derkirin û di vê yariyê de bê ku rahêner li ser xeta yariyê bît sê xalên giring bi dest xistin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.